Carek din em lo vegeriyan guhdarê me spêdeya Hêvî FM bo re berdewam e her wiha koşeyê me jî bo re berdewam e koşeya me yê dirêzê de koşeya çalakî. Belê guhdarê me gelek koşe gelek çalakî bi me re ne dirêzê de lê çalakiya yekemîn ew semînarek hat lidarxistin li mala Mandela bi navê Tund û Tûjiya Dijî Jinê yan jî Unf Didd El Mer'a Ji bo ku em bêhtir li ser vê semînarê biaxivin bi me re ye ser telîfonê mamoste Leyla Xelef wek endamekê li mala Mandela kar dike. Siba te bi xêr mamoste Leyla. Gelek bi xêr hûn çawa ne? Sax be hûn çawa ne? Wela tu sax bî canê te sax bê. Sax bi Rebî. Mamoste Leyla ez dixwazim tu bêhtir ser wê semînara ku do li mala Mandela hat lidarxistin tu bêhtir ji me re ser biaxive. Ew semînar hat ji ramanek bo roja cîhanê ya tevayî ya a ku tundî Dijî jinê çê dibe di 25 ê mehê de ye meha werê. Belê. Em wek hemlakê rabûn destpêkê de me stibyanên em me gerandin bêhtir me îstihdafa menatiqê rîf kirin bêhtir jina di rîf de tundî dijî wê dibe. Belê bêhtir e. A bêhtir e a. Ji wê ji wê nakê me diho wek semînarek çêkir, me gelek rêxistinê jina hazir kirin, ragihandin hazir bû, gelek kesayê ê serbixwe jî hazir bûn. Belê. Guftûgo bû li ser bêhtir şîweyên ku îro bi kar tên di herêmê de, li ser tundiya ku dijî jinê dibe. Belê. Jê hat naskirin bêhtir a ku bi devkî tê gotin ew şîweyê ku bi devkî bi tundî dibe li ser jinê di herêmê de. Ev bo ku dibêjin encamê stibyanatê ku we çêkirin û encamê vê rûniştina do hûn li hev rûniştibûn ev bûn. A ev bûn a. Belê. Gelek wek dibê û gazin û rexin hebûn li ser bêhtir mêr îro û kesekî siyasetmedar e û rewşenbîr e hîn negihaye wê astê û jin bigihê wek dibê mafê xwe. Belê rast. Û em hêvî ne û wê ev ev hemla me wê bêhtir em ê pêşerojê de ser bisekinin wek û halatin hene Em li pey wek behsekê çê dikin. Belê. Em ê li ser bisekinin û wek di tişkî û emel yanî em li ser erdê bikin. Belê. Mamoste Leyla ev encamê ku va stibyanata piştî we da hev û we derxist hûn ê têxin destê kê de? Di mêkin wek kuteybekî û em ê di nav xelkê de û di nav rêxistinê civaka sivîl de û di nav milet tevdekî de em ê wek dibê em ê bigerênin yanî. Belê. Min ji te fêm kir eva ya piştî lê piştî ku netaicê va stibiyana da derkevin ew ew wan netaica ew nê bigihînin çi cîhetê? Ekîd em ê bigihînin xelkê ê ku wek dibê guh li mafê jinê dikin wek dibê rêxistinin dewletî meselen em em ê heta ji me werê û em vî dengî bigihînine xelkê û bi cîhanê tevayî û îro meselen di herêma Qamişlo de ew a jina kurdî Taybet yanî îro ev tundî dijî wê dibe û hîn astengîn gelek giran hene li pêşiya wê nake em karibin wek alîkarîkê ew wek gavna wek tişna em bikin yanî. Ev stibyanê ku we çê kirin pirsê herî bêhtir tê de li ser çi diaxivin? Diaxivin inu pirs ya yekemîn pêşî dibêje inu bêhtir ew şîweyê îro bi kar tên di di inf de Çi ne yanî di mentiqê de me sê hedidan dibûn, yek jê el-inf el-lafzî bû, cesedî bû, inf cinsî bû. Belê. Pirsa dî nû jina ku îro meselen di rewşa aborî de nû mutemekin bê ew musteqil bê gelo nû ev tundî li ser bêhtir e wek jina ku bê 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 kar be. Bê kar bê. A dî û tesîra adat û teqalîda heye li ser vê tundiya ku dijî jinê dibê anîna. Belê. Pirsa dî jî û li ser jin efwen deqakê. Kerem bek. Wek ku te da xuyanîkirin ew unf lefzî hebû û cesedî hebû û cinsî hebû ne wila ye mamoste Leyla. Û te pêşî got te got a herî wek ku dibêjin bi ser ket yan jî a ku bêhtir di nav pîrekê de yan jinê jî de heye ew a lefzî bû ne gelekî gazin ser vê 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 xalê hat. Belê gelekî ev bû îro a ku bi kar tê li cem me Belê. bêhtir ev bû. Ew jî pirseke me dî jî hebû jina ku îro meselen muteelim bê û xwendevan bê gelo karê ino bêhtir li ber mafê xwe bike û bi dawa mafê xwe bixwe û karê ino ino wê wê tundiyê li ser xwe bisekinênê. Belê. Ev jî pirseke me hebû. Pirsa dî jî ino mêrê ku ino ew jî pêşketî bê û xwendevan bê û museqef bê gelo ino ew tundiyê dike bi heqê jinê ne wek ê ku nexwende bê yanî. Belê rast. Belê. Mamoste Leyla em dixwazin bêhtir nas bikin we gote got ev hemlak e yanî ne ne careke tenê wê bê lidarxistin. Em dixwazin nas bikin bê wê li çi ciyên di çê bibin ev semînara ha. Bêhtir me dane ber çavê xwe ino herêma Qamişlo û gundê hewîrdorê wê nake û bêhtir jî em direkizên ser jina gundî ya ku bi rastî ino tehmîşek di dirixê vê jinê de heye yanî. Belê. Wek korsin. Korsin li dar kevin ê tew'ewî û seqafî. Belê. Û celsat nedî bibin neqeba jin û mêr de ew wa xala bidin Ji hev dûr bidin xuyanî kirin. Guftûgo bikin. Belê. Belê mamoste Leyla min spasiya te dikin û em hêviya serkeftinê ji we dixwazin. Bijî ji we re û serkeftin ji we re û gelekî bi xêr. Ser çava. Belê ne da wek ez dibînim cem te gelek çalakî hene seyran belê çêbûne. Belê Seyran çalakiya me di dua dirêzê de ew Yekîtiya Xwendekar û Ciwanên Demokratî Kurdistanî pêşengehek fotografîk wê li dar xînin Seyran. Her wiha wê filmek wesaîqî bê weşandin. Ev ev pêşengeh û ev filmê wesaîqî li ser koçberiyê ye û encamê vê koçberiyê li ser xelkê çawa bûn û her wiha li ser kesên ê ku di derya de hatin fetisandin jî yan jî winda bûn wê bê lidarxistin roja înê sibe li ofîsa Îttîhad demjimêr 10 ta 12 û carek din jî wê du carî bê weşandin yan jî erdkirin seyran ji 10 ta 12 û ji du ta çar ew jî me got li ofîsa Îttîhad Cê wêna li kure li ser hîzamê ye hember şerîka Bravoyê. Belê Seyran çalakiya me yê din dirêzê de ew şampiyoneke futbolê wê bê li darxistin dîsa roja înê sîhê meha deha ew bi taybet wek dibêjin Mubarak ya dawiyê ya nîhaiyê bi alîkariya Kantona Cezîrê û ser mistewa Kantona Cezîrê bi giştî wê di nav bera du tîma de ew tîma Cezîrê a Qamişlo û tîma Ciwanên Amûdê wego miştergo ew a bi dawiyê yanî wê tê dixuya bike bê kî serkeftî ye wê ev şampiyon bê lidarxistin yan jî ev mubara a dawî li stada Sînaa li Qamişlo Demjimêr di duwê esir roja înê. Belê Seyran çira dayim herin Eyna wê barê bi dengê ana hesan. Belê. Rastî Seyran ji do ji zû ve wek dibêjin mubareyat û tiştê ê ji aliyê futbolê til cem qut bûye lê lê tişkî xweş û cihê kêfxweşiyê got dîsa dest pê bike. Çalakiya me yê din dirêzê de Seyran ew festîvala helbesta kurdî wê dest pê bike ya bîsta. Ew jî li Amûdê ye wê bê lidarxistin. Roja înê demjimêr dehê sibeha wê dest pê bikin. Li hola Seyran ew ew hol dikeve bajarê Amûdê. Çalakiya me Îtalî di rêzê de guhdarê me ew Nadî Qamişlo Sînemaî wê filmekî biweşînin bi navê Mezûlûn fil Iraq ji muxric Behmen Qepatî ew ji wê roja înê bê weşandin demjimêr pêncê êvarî.